Laliyekî fatureyên ceriyan, telefon, lêçûnên hatûçûnê û kiriya giraniya avahiyan. Bi ser de jî zamma niha ya 40.38 ji bo avê ku ji aliyê Serokê Şaredariya Bajarê mezin ya Stenbolê Ekrem İmamoğlu ve hate qebûl kirin, di nava civakê de bû cihê nîqaşê. Welatiyên Tirk û Kurd yên ku li mezintirîn bajarê Tirkiye Stenbolê dijîn jî li hember vê biryara şaredariyê reaksiyonan nişan didin û daxwaza kêmkirina bihayê avê dikin. Normal değil tabii ki yani bayağı bizi zorluyor. سرەڕای ئەوەی هێشتا وەرزی زستان نەهاتووە فاتۆرەی کارەبا و غازیش گران بووە ئاویش گران دەبێت بەڕاستی نازانم ئیتر چی بڵێم خوا یارمەتی هەموو ئەو کەسانە بدات کە داهاتێکی کەمیان هەیە Her qas İmamoğlu di daxuyîniya xwe de raber bike û bibêje ku wan ji neçarî evzan pêkaniyê jî xwendevanên Kurd ku di heman demê de di hilbijartinan de dengê xwe danê didin zanîn rewşa wan ya aboriyê ji xwe nebaş bû. Lê piştî vê zama zêde ya li ser avê wê rewşa wan hê xirabtir bibe. مدنگی خدا اکرم مولو ما رای خو مداوی ام خو öğrenciyne ام خو İstanbul'da dijin zaten ekonomik olarak am zor durumdayna pişti ve zama aveji millet raşayı ne başta bir hediyeydi ام خو öğrenciyne ام تخازن و zama paş bikşinin Herî dawên di pêncê Nîsana 2022 diyan de ji sedî 49.9 bihayê ava Stenbolê hatibû zêdekirin. Endamên CHP û Partiya İ di civîna meha îlonê ya Encumena Şaredariya Bajarê mezin ya Stenbolê de daxwaza îdareya avê ya Stenbolê ku xwestiye bihayê avê bê zêdekirin qebûl kirine. Lê endamên AK Parti û MHP li dijî vê biryarê rabûne û di encama nîqaşan de ji sedî 40.38 zamma li ser avê bi piraniya dengên encûmenê hatiye qebûl kirin. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Laliyekî barê kirê. Laliyê din faturaya ceriyan û telefonan. Laliyê din jî niha faturaya avê li bajarê Stenbolê di rojeva welatiyan de ye. Şaredariya Bajarê mezin Serokê wê Ekrem İmamoğlu soz dabû dema ku were ser kar ew ê wekî hikûmetê zaman li faturaya avê neke. Lêbelê piştî vê mehê welatiyên ku 300 lîre didane faturaya xwe ya avê meha pêşiya me wê nêzik 405 lîreyan faturaya avê bidin li Stenbolê. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol,